Daxuyaniya hevpeymani ya hezini siyasiyen Kurdistana İranê bihêrkefta dihê xakileve roja şehîdkirina pêşeva Qazî Mihemed. Çivatên xelkê têkoşerê Kurdistanê, xebatkarên rêka azadî û rîzgariyê. Dihê xakeleveya îsal, heftê û neh sal bi ser sêdaredana pêşeva Qazî Mihemed serkomarê Kurdistanê rê derbas bûn. Heftê û neh sal berîniha dîsîpêdaha roja dihê xakeleveya sala 1326 ana rojî de pêşeva Qazî Mihemed, Seyfî Qazî û Sedrî Qazî cî aliyê hikûmeta Mihemed Rîza Şahê Pehlevi ve di meydana çarçîraya bacarê Mihabadê de hatin sêdaredan. Di rocenberî û piştî dihê xakeleveya 1326 an de cî hecmareke zêde cî rêber û karbîdestên Komara Kurdistanê hatibûn îdam kirin. Bi vî awayî şehîdên Komarê bûn ser qafîle karvaneke ku heta îro cî di pêxema bi destxistina armançên netêveya Kurd te berdewamê. Pêşeva Qazî Mihemed kesayetekê olî, ronakbîr û neteveyiyê Kurd bû ji malbatekê rêzdara devera Mukriyanê. Zanayî û cêhatiya Qazî Mihemed bû sedem ku piştî endambûna di komelayê CK de zû bîbe serokê vêrê xisîna siyasî û paşê bi damezîrandîna Hîzba Demokrata Kurdistanê HDK rê ji bora gihandîna Komara Kurdistanê xweş bike. Bêguman damezîrandîna Komara Kurdistanê di vê serdeme de biryareke vêrekane û ramaneke bihêz a neteveyî û niştimanî dixwest, pêşeva û hevalên xrexvediyê ve vî nebûn û bi fîdakariyê xewna neteveyeke bîndest û mafşarî pêkanîn. Pêşeva Qazî Mihemed di serdemeke de ku dîktatoriya Pehlevi siyah veya reş bi ser Îranê de kêşabû û hemû neteve cî mafê neteveyî siyasî û medenî bêpar kirîbûn, xebata siyasî ya ji bo rîzgariya Kurd di forma modern a Partiya Yetiyê de birêxîst. Bi damezîrandîna Komara Kurdistanê mînakeke serdemiyanê û pêşketiya hikîmraniya Kurdî nîşanda. Birêvebirîna Komara Kurdistanê bi liyaqeteke mezîn, bejdariya têkoşerên Kurd ji bo pîşgiriya Komarê, afîrandîna tebahiyeke mezîn di nav civaka kurdevarî de bi destxistina destkeftên dîrokî dîwarên pêşmergayetî, evlihî, çandî, civakî û perwerdeyê de û damezîrandîna rêxistinên sînfî ku heta vê demê di dîroka Kurd û herêmê de mînaka van nehatîbû dîtîn, hemû nîşana cêhatîbûn û mezînahiya kesayetiya pêşevayê me ne. Dadgehîkirîna Qazî Mihemed di dadgehên neheq ên rejîma paşayetiya Pehlevi de rehendeke dîn a kesayetiya pêşeva îzbat kir. Pêşeva ku bi bilyareke vêrekane û bi bîkaranîna derfeteke dîrokî karî bû Komara Kurdistanê damezîrîne, bi heman avayî bi vêrekî di zindan û dadgehên hikûmeta Pehlevi de berevanî, di mafên revayiyên neteveya xwe kir û bi serbilîn di çanê xwe fîdayê Kurd û nîştîman kir. Heştê û neh sal piştî şehîdbûna pêşeva Qazî Mihemed û hevalên vî, berdewamiya rêvîngên mekteba pêşeva di xebata ji bo rîzgariya Rojhilatê Kurdistanê de ramana pêşeva di nav xelkê Kurdistanê de bi zindî hiştiye. Levma bi salan e pêşeva Qazî Mihemed bûye sembola herî mezîn a xebata rîzgariya neteveyî û armançên vî bûne, xala hevpar a hemû hêz, rêxistin û qetçûda yên çivakê. Salvegera şehîdkirîna pêşeva di demeke de ye ku rejîma Komara İslamî bi berdewamkirîna heman siyaseta serkûtker a rejîma Pehlevi ne tene neteveya Kurd ji mafên herî destpêkî bêpar kiriye, belkû bi siyasetên xwe yên şerxwazane, kedera Îran û hemû pêxateyan ber bi herîfîne ve biriye. Bêguman heta ku ev rejîm hebe, ne neteveyên Îranê digihîcîn mafên xwe û ne cî aramî û evlehî li Îran û herêmê pêkte. Di heftê not û nehemîn salvegera şehîdkirîna pêşeva Qazî Mihemed de hevpeymaniya hêzên siyasiyên Kurdistana Îranê tekeziye li ser rêbaza pêşeva û hemû serkirde û têkoşerên şoreşa nû ya Rojhilatê Kurdistanê dike. Em radigihînin ku xebata me ji bo bi destxistina mafê diyarkirîna çarenûsa neteveya me berdevam dibe. Em pîşrast in ku Komara İslamî nikare bi afîrandîna qeyranên navxweyî û derveyî û çêkirîna şer û aloziyên lîgel Amerîka û İsraîlê dengê azadîxwaziya xelkê Kurdistanê bifetisîne. Levma xebata me heta sernîxûniya vê rejîmê berdevam dibe. Em her vêha tekez dikin ku yekreziya hêzên siyasî tenebersîva bihêz e ji bo pûçkirîna planên rejîmê û parastina Kurdistanê ji her alozî û qeyraneke.